Eva bû heşt sal li ser şoreşa Sûrî derbas dibe. Şoreşa azadiyê û wekheviyê û heya niha berdewam e. Û gelek girtiyên di zindanên Sûriya de winda ne û binçav in. Wekî Behzad Dorsin, endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û Ebdurehman Apo, endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û Emîr Hamid çalakvanekî siyasî û Diktora Fatin Receb çalakvaneke siyasî û Enes El Huseynî ew jî çalakvanekî siyasî û Îdrîs Elo endamê Encûmena Herêm ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Efrînê û Mihemed Sîdo endamê Rêxistinê ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û gelek hêjayên din. Ev kesên aştîxwaz yê ku ev zilm û zordestî û zordarî qebûl nedikirin li ser miletê xwe û daketin kolana û bi aştî daxwaz dikirin mafê xwe. Lê vê rejîma hovana ev daxwaz qebûl nedikir û dest bi girtinê û kuştinê kir. Û gelek hevalbendên terorîst ava kir û bûne palpişt jê re û wan terorîsta bûne wekîl jê re û gelek deverê wan dixwestin ji we re parastin û bûne dergavan ji we re. Tehde û sitimkarî gelek li ser miletê me hat û di bin gelek sloganên kurdayetiyê de band kirin. Lê mixabin ev karê ku wan dikir dûrî kurdayetiyê ye, dûrî raman û fikrê kurdî ye.